Belê li ser vê babetê me mêvandariya Elî Temê endamê Xwecehiya Urfaya Serokê Xwecehiya Urfaya Enekesê wê bi awayekî zindî bi me re be. Dem baş Mamosta Elî. Dem baş be. Mamosta ev gotegotên ku li ser ragihandina PYD'ê têne bilavkirin derbarî danûstandinên Kurdî Derbarî danûstandinên Kurdî ku li ser zarê şandeyê Emerîkî van gotinan dibêjin, şirova te jê re çi ye? Spas dikim temaşevanê Rêbaz û her kesê li me guhdarî dike. Tiştekî ku ji me ve xuya dike ino ewana dixwazin nameyekê bi encûmanê gînin ku fî hal wan ji me re tenazil nekin. Em ê kanin yanî xiyarat li cem me hene û em kanin mufewedat berdewam bikin bê ku hûn hazir bin. Mamosta Elî heger tu cihê Belê dengê te gelekî ne zelal e. Belê fermo kerem. Alo. Belê. Ê min gor ku gor ku ji me ve dixawinê tiştê ku ji me ve dixawinê yanî ewana dixwazin nameyekê bi ewê gînin. Nameyekê bi encûmanê gînin. Heger ku hûn dixwazin bi me re alîkar bin û tenazil bikin wekî partiyê din ê tenazil kirî em ê Bi we re peymaneke tifaqekê çêkin û nekin jî em karin bi tenê bikin. Ev ev lîstokeke wekî bên Mersa di Sûrî di paşê de ye û ma propaganda PYD ye. Yani tiştekî marûf e li cem me va tişta me te ehmî nedayîkî. Fe ê min ez bêjim PYD dixwaze dextê li encûmanê bikê, jê re tenazul bikê wekî ku partiyê din tenazul kirî. Fe ê min ez bêjim va lîstok encûman Tenazul nake û du civat di vê dawî de çêbûn. Di neqebê Encûmanê û Amerîkana û di neqebê Encûmanê û Qesedê de du civat çêbûn. Di va her civatan de tekîd bû ino dibê Aldar Xelîl îtîzar bike ji Pêşmergeyê Roj û ew gotinê han li ser Pêşmerge hatî kirin dibê îtîzar bike û dibê pkk ji hundirê Sûriyê derkeve û dibê Encûman ewana difikirin wekî 2013 û 14 Di tifaqîya Duhokê de encûmanê tenazul kir, encûman nema tenazul dike û hîro encûman di mehafilê dewlê de heye, li Cinêve gelek ewraq di dest de hene ku em pê muwaciheyê PYD bikin. Belê, mamosta ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim li ser van gotegot û daxuyaniyên ku li ser ragihandina PYD'ê têne belavkirin, gelo bandora xwe li ser raya giştî ya Kurdî û cadeya Kurdî dike yan jî bawerî pê nemaye bi van gotegotan? Yanî ew PYD hîn çi dinêrê? Hîn dinêrê wextî dema semanînatan, tisînatan îlam tune bû, medya tune bû, ewana miletê Kurd îstîxlal dikirin, tiştê xwe derew dikirin, bi wî miletî dikeniyan. Ana milet weî bî, milet zana bîye, çavê milet vebûne. Nema ême kanin bi mesîrê û bi misteqbelê vî miletî werê lîskandinê yanî. Xwe min ez dibêjim PYD ku wextî miletê Kurd rabe we'î xwe çê bibe û milet rabe ser nigê xwe wê PYD û meşrûê xwe bikeve xwe re ji ber ser ew haman hatê çêkirine bi çel sal ne bi vî miletî dikenin û şer û cengê dikin û heta niha wer qisa bi hezaran xortê me hatine kuştine û duhunê heşt xort li Kobanê hatine veşartin. Heya niha em nizanin va xortana ji bo çi têne kuştin, carekê li Mimicê, carekê li Dêrezorê, carekê li Eynê Îsê û bi dawî jî ew jî şerekî di hundir Sûriyê de ye û şerekî em nizanin miqabilê xwe çi xortê Kurdan roj bi roj têne kuştin. Fe ê min ez dibêjim va menzûma wê kînga bikeve xwarê wextê ku miletê Kurd we'î bibe û zana bibe û bi xwe bihisê. Zanibin vana bi mesîlî van dilîzine carê xizmetê dewletekê dikin, carekê Emrîkayê, carekê rejîme, carekê Îrane, carekê Rûsane. Peyê min ez miletê me diriya rêbaz re bi her kesê li me guhdarî dike ez dibêjim milet dibê bes e, dibê rabe ser xwe, dibê we'î bibe, dibê çavê xwe vebin va menzûma bi vî xelkî dikene roj roj xortê me têne kuştin. Heşt xorte me hatine kuştine. Li Eynê Îsê û li Kobanê hatine veşartin. Em pirs dikin gelo va xortana ji bo çi hatine kuştin? Ji bo çi têne kuştin? Belê, belê Mamosta Elî li ser van gotin û gotin û daxuyaniyên ku em bêjin serkirdeyên heger PYD'ê be, heger HSD'ê be, PNK'ê be ku gelek nav hene. Armanca we di vî demî de ji van gotinan çi ye? Çima her di navbera dem û demekî de jî ev gotin derdikevin? Gelo dixwazin ew bi temamî van danûstandinan biroxînin? Yan jî em karin bêjin ku ji aliyê gerentor ew jî Amerîka ve ku bi rastî soz wergirtine û ji ber wê yekê van gotinan dibêjin ez şirova te dixwazim. Ev delîlê filasekî va tiştê li ser ragihandinê bela dike, dibêjin em ê mufewadatan bikin bi meclisê û bê meclisê delîlê îflasekî siyasî ye, delîl wana îflas kiriye. Careke din ez bêjim vê menzûmak bi 70,000 esker din de Şerqê Furata menzûmek Petrola Sûrî gişkî difiroşe, şeş heft sal ne petrolê difiroşe û menzûmek bi îdara xwe û bi werqase bi ceyşekî li ser ragihandinê û îlamê xwe û erêna nikane heta niha nikabû xwe dewliyan îspat bikira. Wana îflas kiriye, wana zanin riya wan di Cinêv re elle di riya encûmanê re darê, bi telî encûman nema encûmana berê encûman ji wan re tenazul nake û divê heta ku bifikirin heta dixwazin Bixwazin peymanek çêbibe divê sê tiştan ber çavê xwe dina wan re. Yek jî divê pkk ji hundir Sûrî derkeve, ê didiyan divê leşkerê roj vegerin, ê sisiyan divê eqdek îctîmaî nû çêbibe. Bê va her sê tiştana encûman bi wan re temas Yanî ev helwêsta enekesê ye di vî demî de ev gotinên ku niha tu dibêjî? Nerîn û helwêsta enekesê ye? Ev gotinana ê enekesê ne û ji wan re hatiye gotin û ji Amerîkan re hatiye gotin û ne tiştekî nû ye. Va gotinana berê hatine kirine. Peyê min ez dibêjim miletê me li ser ragihandinê çiqasa we'î bê û çiqasa hişar bê ev wekî dibîn tedlîl î'lamî li ser ragihandinê çêdikin, li ser Facebook çêdikin, dixwazin dextê li encûmanê bikin. Lê ev lîstokeke erzan e, lîstokeke wekî dibêjin ne nû ye. Yanî di dîroka wan de gelek tişt Karê wanî kirine yanî. Belê Mamosta Elî piştî ev gotinên ku hatîn belavkirin li ser mîdyaya PYD ku li ser zarê cêgirê şandeyê Emerîkiyan li ser zarê aliyê gerentoriyê Emerîkî ku hatiye belavkirin ku bê enekesê jî danostandin çêdibin yan yekrêziya navmala Kurdî çêdibe. Enekesê jî em bijin bi aliyê gerentore danostandin yan jî peywendî kir û got ku tekez kir ku ev dûr ji rastiyê. Tu çawa dixwînî vê yekê? Yanî ev ne ne tiştekî ne rast e. Ma wextê kê mufewadatan kê bi kê re çêkine? Ma ne qey şer esasî esasî mişkilê di neqeba encûman li neqebê wan de ye. Ma ku wextê kanibûna bil esasen kanibûna mufewadat çêkir û nehatine cem encûmanê. Ne wekî min ji we re gotî werqasa eskerî xwe heye, werqasa îmkanatê xwe hene îro hatine li encûmanê vedigerin dibêjin ka werin em mufewadatan bikin ka em Wehdet Sefil Kurd ti carî PKK û PYD tarîxê xwe de Wehdet Sefil Kurd çê nekirine îro hatine pê encûmanê ketine bes ême em zanin mesela siyasî û mesela minawara ye dixwazin çi bikin dixwazin di bin xêtayê encûmanê de xwe teswîq bikin dewliyan. Feyê min ez bêjim ne tiştekî nû ye û ewna delîl îflasekî siyasî ye tiştê serragihandinê têne neşirkirin tiştekî yanî Tiştekî erzan e yanî me lê em lê red nakin û em zanin çi lîstik dike. Belê mamosta tu wekî endamekî serkirdeyekî ENKS'ê eger heye ku ev danûstandinên kurdî kurdî niha têne kirin piştî demekî ji rawestinê ku ser bikevin? Ê min ez bêjim di Nîsanê de we careke din ê li hev rûnîne Amerîka va li Amerîkanan dimîne Amerîkî heger ku cad bin Amerîkî ku cad bin wê va her nesêrî va mufawadatan ku ne cad bin jî nar nesêre. Ê min ez berê ji min gotî ez carek din bêjim Amerîkanan ti carî di hundir Sûriyê de di Şerqî Furat de wîlayekê ew îmarekê ji PKK re çê nakin û encûmanê ji wan re bi xîtayekî siyasî kir wan teswîq bikin. Ewana tefasîlan li erdê tiştê li erdê gişkî zanin. Fe ê min ez dibêjim ê me encûman em ti carî ji mufewadatan narivin û em ê hazir bin em dinêrin vaya me'rekak siyasî ye. Li ser masê bi qesezê re em kîça Amerîkana bixwazin em ê hazir bine lê divê ewana zanibin em ti carî tenazul nakin ji sê şertê ku min çikî berê gotî encûman tenazul nake û divê PYD wextê ku were ser masê rûnê zanibe divê bi dawî bi dawî divê vana tenfîz bike. Belê gelek spas ji bo birêz Elî Temê endamê Xwecihiya Orfaya ENKS'ê bi awayekî zindî tu me re bî spas li ser şiroveyên te.